Gundê Evdiyana girêdarê navçeya Miksa Wanê. Wextê mirov tête gundan payîz bît an jî payîzey direng bîte ya herî xweş gihîşk e. Îca vê derê gihîşka sor jî heye ya zer jî heye. Bere Xwedê de maşallah reng daye gerî temaşana. Heta mirov nexwt nabîte. Tama gela xweş heye gihîşka sor ya zer jî cida ye. Hmm. Belê hanê bêjin ya ew fêqiyê hewt tam lê tên. Ca van çiyane wextê hûn dibînin milek zivistan e milek jî hişt bahar e. Yanî payîzek direng e. Gihişt tam gihiştine tam tam ketine. Belê em îro mêvanê gundê we ne. Belê ser ser çavan hane xêrê Xwedê. Navê te bi xêr. Navê min Şakir e. Navê gundê me Abdûwan e. Evdiwan. Abdûwan baliyê Wanê ye. Yê Miksê. Yê Miksê. Gundê we maşallah hev gunde gelek qedîm e. Hemit ahiyet qedîm kevin. Û hema vala biye tu kes tê de nemaye. Peki hûn çi şol dikin, çi kar dikin gundê de? Li hakîkî jî tu kes heşî pênc şeş malê mane ew jî heywanan xwey dike, şempazekan xwey dike û wî şeklê hegene. Zivistanê hûn çi dikin? Zivistanê jî heywanê hekî hebe diçe alib detê, gayê detê, kayê detê ewî ra mijûle. Dide tiştekî nake tê çi bike banan tê malin her roj tayî berib tê banan dimalin. Her yekî deh ban yê pismamiyan miletiyan hîviyan venin banê wan tê malin. Belê. Hindekan çatî kirine hindekan çatî nekirine. Û Peki ew ohiyê be ber. Ber saxlam in erê? Ber zehf saxlam in. Ber betunê wa heftê sale yê me evî hanîgî me çi kiriye maşa tu bijî aniha çi kirine. Wa heftê sale çi kirine. Hiç baş e saxlam e yê hane. Germ e zistanê germ e. Zistanê germ in. Zistanê jî betun germtir in. Havînê jî hêniktir in. Havînê jî hêniktir in. Belê. Peki niha pasdarî heye gundê de pas heye? Pasdarî niha kîkî hene wan mezrê hanê dûrî hanê hene lakî gundê de tune ne naş xwe berdane çûne çêre. Belê. Êvarê merxebê tên. Sibê berde merxebê tên. Keşke dine rebenem kuçka belinde teno evine teno evine Gel ez hayran ko gul sor bine no qawatine no qawatine Ez ê li ser çav û virgê te reş û bileyra tu cawar dilo lê nohe û evînê nohe û evînê. Ez kurê Hacî Şerefê Evdanî me. Em Evdan mînîn, mala me li Evdan de bûye, bab bapîrê min ecdadê me. Hane Evdan ava kirine, aha wextê hatiye ava kirî ve bûye 800 sal. Evdanan li çi? Evdûan eşîra Evdûan bûye, navê hema Evdûyî li gundi danîne. Hûn Evdûyî ne? Evdûyî ne, em Evdûyî ne. Hûn çi derê hatine lê? Em Evdûyî ne, em ji Bexdayê hatine. Bexdayê neseba Îmamê Hemze a Îmamê Ebbas mamê Hezretê Pêxember aleyhî selat we selam heft bira bûne wextê hatî. Belê. Heft bira bûne sê bira jê hane derbazê li ha bûne yê di ma paş ve mane. Qederê jê êhan bûne. Mer Axayê Şikakî ew jî digehte eşîra Evdûwan. Ew jî eşîra Evdûwan e. Yê Îranê Rojhelatê. Belê. Bêjme te Simkoyê Îranê ew jî digehte wan lê qederê ew ji me qederê baban ji me dûr in. Mala bigo bizê mala bavê wim zo ezanê lê me cêro dên me cêro dên Mala wala bigo xam be welindro düge weron dên düge weron dên. Qîzê gundê we me dewa xûrtê ye gundê Mem Hewelondê Mem Hewelondê. Bismillahirrahmanirrahim navê Xuda. Esselamu aleykum. Ev camiya qedîmî zeman zemanê ewilê bab bapîrê me hatî liha gund îhya hatî kirin. Piştî 50 sal paş vêca ev camiya hanîkî hatiye çêkirin. Eva 750 sal heye bera niha de ev camî hatiye çêkirin. Ev hana han ya Hacî Zabidê mamê min rehma Xwedê lê anîbû, kurmamê min Mela Mehmed Elî hebû li han hal Îzmîtê ye. Ev sicada wî ye avêtiye weqif kiriye avêtiye tava sicadê dijî anîn danîne li ha qebûl nekir mela got bila ev bi. Vêcar ew wext wextê ew ava kirî Mîr Şerefxan hebûye Bilîsî, Mîr Şerefxan hebûye Hîzan, Mîr Şerefxan hebûye Pira Bindeq li ha dûyê Pira Sor. Belê. Ca ew Mîr Şerefxan keçekî gundejûr ya keçekî wî Bilîsê mêr bûye, mêrê wî miriye maye jinebî nav mala Mîr Şerefxanê Bilîsî de maye. Xizmet kiriye. Belê. Mîr Şerefxanê Bilîsî wî wextê Pira Xûlkan, Pira Sor, Pira Xal Mehmûd. Xal Mehmûd bêjnê Dema hîzan mirov tê nalebiyê mirov derbas dibin za tu tê de hatî nehatî ew pir tê re pira kevn ya rê di vî seviyê re biya seviya vî gundê re biya heta çûwa derbas biya çûwa wiha nebiya hemil nal nebiye hemil xirabe nebiye musaide biya Evê gundê jorî lû bûne ser Bilîsê biya bica wextê ser Bilîsê dane ser Wanê Mîr Şerefxanê Bilîsî aha wextê haniye eniriye Vêca rabiye heyheta xwe berhev kiriye, wextê re'î kêşane wilayet neketiye Bilîsê, ketiye Xelatê. Belê. Aha, ehlul wuqûf hatine ji vî milê nişûv dane ser Miksê, maye Miks ji wê ve dîsa dane ser Bilîsê, em miletê vî Miksê ha ke vî milê kevrê kol û qereqolê nişûv ev maye ser Wanê, ew di dîsa ketiye ser Bilîsê, Heta seferbergirikê, seferbergirikê vêca min kişa me kete ser Sêrtê, piştî wî dîsa tek re sih sal çiqa ma ser, bîra min tê kimlika min de perwar yad kiriye. Belê. Ez dîsa tek re ziviran dan dane ser Wanê. Ev cihekî mimbarek e, cihekî qedîm e, niha jûrê milê heye Rumrum bêjnî. Belê. Rumrum sehabiyê Hezretê Pêxember in eleyhê selat weselam. Seyda emir dike dîsa eynê Seydayê Mele Silêman emir dike tarîx bêje. Ew ji xwe nabêje. Fikir te tiştekî dibêje. Heftê sehabeyê kiram mane herb hatiye kirin, di vî çiyayê de herb kirine. Ew her heftê vî çiyayê ramram yanê yeyram yeyram rêxistine gel gel kafiran kafir şer kirine heta rabîne lû şehîd bîne. Şehîd kene ew rumruma sahabî Hezretê Pêxember in aleyhî selat weselam. Piçû mezin ya berî ya qaskê kê me dîtî em çand vê zarokê yê pîşkê de xwe em nizanim yê qasê min dîtî. Aha terbiyetekî wisa spehî wisa delal wisa ezîz di vî gundê han de hebî vî miksê de hebî miletê miksê wextê çûna yan Sêrtê yan Bilîsê milê Bilîsê yê Sêrtê terbiyeta wan medeniyeta wan digonê tu xelqê miksî hinde Terbiyet medeniyetekî spehî tade hebî, piçû mezinahî hebî. Eqil tacekî nûrîn e. Aha Rebbil Alemîn Ezze ve Cel Celle Celaluhu îhsana wî ye. Îhsana Rebbil Alemîn mirov nizane ka digel kî ye. Wextekî de jî hindey însanê zehf eqil hebîne têgihayî hebîne, niha jî hindey însanê eqil têgihayî hene. Vêca tu derece hingî dereca eqlê neh. Îman jî bin tehekkuma di eqli de ne. Heke eqil tune be însanê îmanê nayîne. Însan zana, însanê zana eqli eqil berî wî dizivirîn te Rabbî wî. Belê. Însanê eqlî wî tune be, têgehayî nebe, berê xwe ji emrê marûf dizivirîne de te neheya anil munker. Du tişt Xwedayê Teala xulq kirine dane dinyayê, yey emrê marûf e yey nehya anil munker. Yey şev e yey roj, yey rast e yey direw. Yey helal e yey heram, yey kufr e yey îslametî, yey zulm e yey edalat. Zivistanê roj kurt in, şev dirêj. Belê, zistanan gundan sohbet sohbeta cemaetê ye. Sohbet jî xweş e cînaran. Wekû berê. Ca niha îşev ke em gund ne, ha dibêjin ya zistanê sermayê de çi xweş e? Belê germatî xweş e. Germayî xweş. Sohbet xweş e. Ê bere Xwedê îşev mêwanek tî jî me heye. Em bêjinê semore. Ne semore. Em bêjinê sivûr. Sivor belê. Sivûr. Bêre ez bêjinê sivor. Ki şevê gund da çi dikir? Şevê gund da wextekî camiya me melayê me daîm el ewqat vî gundê de camî tejî bî sibê mêja sibê mela bang dida Zaroka pênc salan erbaz nedima mala xwe da, tu ûde tune bû, tu der tune bû, ew wiha nebû, niha ûde çêbûne, firehî çêbûye, feqîrî bû, gunehî bû, tunehî bû, heme însan diçû camiyê. Wextê wisa diçû camiyê, mêja sibê dema me dikir, piştî mêja sibê Yasînê dixwendin, Tebareke Yasîn ema dixwend, axir laz dibû, rûnahî çêdibû. Wî wextê wiha elatrîk, wiha êhan tu tune bûn, zêhtê gûzê me wextê babê me de yê bapîrê me de gûz tanîn dişkînandin, di qutan cûhnî de didane vê ca têxistine firaxekî didane ser agir, tev didan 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 heta yaxa wî jê dida der. Rûnê wê. Rûnê wê jê dida der. Ew rûn vêca tanîn têxistine kûpan de, ca li mizgetê de ew ha çirayê ji axê çêkirî eyn çand kul tebeqê çar milê wî cihê fetîlê bû. Şaşik cî dest nediket, şaşik tanîn dikirine çand hana findikê şemate dî findik heye. Aha didanîne wan kûşan ew zêht berdidane wî çirayê de agir didanî ber wî çirayê her sal sibatê de dayre didanîna her şevê cizê Quran dixwendin ber wî çirayê dixwendin. Qaçax tune bî. Mal de jî pê rûnê gûzan ji xwe re çirayê xwe berdidanî. Tu ne elatirîk bî ji xwe elatirîk tune bî Qazyax, mazot, benzîn ev jî tune bî vî memleketê vî mîksê de tune bî. Heke gîz maşallah me got. Heta ne heme gûz tine gîz tine bo xwarinê ye. Ayê gûz çiqayê hana heyî gûz vêca darê hişk dibûn ew tanî dana tenûra xwe dana soba xwe heme tişt gûzê de dike. Gûzê me yê zemanekî eva erzan e. Ji van hemiyan erzan e ka çiqa bûn. Wellahî gûzê me yê zemanekî en az 300 ciwal gûz gûzê me dihat. Bereket biye. Ayê bereketa Rabbil Peki Alemin. ne? Niha hişka gûz heme hiş bûn çû, gûz Bo? neman. Bo elê hat. Millet jê derket çû, dar mane ne avdayî, zevî mane ne çandî, mane ne zibêlkirî, çiqa gûzê heyî heme domedarê zeviyan bûn. Niha mêwanê me yek tij heye. Belê, sivûr e. Zistanê Belê. ew semore. Belê, semore hin bêjin semore em bêjin sivûr. Ev piçûnahî ferxik Şakir ew cûyê re hatine ev hêj ferqû hûrik piçûk kavica ji kunê de ketiye xwarê ka çand çêbiye ser rê girne anîne. Anîne tu tişt nexwariye. Mehmet Şakir şîr çûye done duhtin ji bizinan mihan şîr duhne anîne kirine devi de şîr dane rojay dudiyan sisiyan şîr xwariye wextê şîr xwariye hîra bûye mezin bûye vêca hêdi gûz danê nan danê şekir Tê tiştekî dibe dixwe. Belê. Belê. Piçûk bî mezin bûye, vêca mezin bûye li nav misafiran xweyê xwe gez nake, însanêkî nas neke tê bêhn dike, însanê nas neke destê wî gez. Aha vêca tiştekî jî niha ham dikin, digire gûzê tengire dibe dişe Pişta balguhekî de cihekî de ji xwe re xef dike, zexîra xwe çêdike, bêje çimkî eslê daye her tiştekê Rebbil Alemîn. Ew eslê kê Rebbil Alemîn îhsan kirî dayî heywanê, eslê xwe ber maka xwe mezin jî nebiye lê eslê xwe bîr nekiriye, eslê xwe hereket kir. Payîze Me lê nekir kar û barê vî bostanê Kûpikê hewalê jorî girtiye mizik û her mûranê Deştikê jêrî dixwazin tavyekê re şîşê hûrê hûr baranê. Heylê payîze Payîzekî li min hewar û gazî Ne heme dar û beran xezemê xwe werandin wan e rûs û tazî Belê îva darkan reyna darkî mazî. Ya Kerîm, Ya Rehîm, Ya Rehman, Ya Delîl el Muteheyyirîn, Ya Allah. Ay, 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 ay. Belê, Ya Allah, Ya Fettah, Ya Razak. Esselamu Aleyküm. Payîzekî li min rewş û ku her temaşe Ne melê koçer da geryane her xortekî qîzekê kî cemûr da weşe. Belê gundan jiyan gel roj derkevît dest pê diket, soban berdenê, dukel malan qulos dibît. Xelkê gundan zû radibin şol emelê xwe dikin, destpêkê heywanê xwe berdene çere heke bihar bît, heke zistan bî jî hêj befrê tewa çiya negirtine dîsa berden. Dûra serbeyê têştê dikin. Têşta gundan jî navdeng e tabî kî hemû tişt doxalî ye û penîrê gundan, qeymaxa gundan, hingînê miksê hemû xomalî ne. Wekû din jî nanê tandûrê yanî em bêjinê de girde, teptepe. Em niha jî mêwanê hosta Hecî Heylan in e. Lange ez bê me wextekî ev sanatê hûn tişt tune bûn. Tune bûn ev sanatê hûnikê. Tavşû, birek, keser, me pê deryûkekî tiştekî çêdikir, xelqê pê idaret kirin. Niha dünya xweş bûye, pîman penan deran êdin nadene me. Me derê çêdikirin, pencere çêdikirin, ji min jî dolab molab min çêdikirin. Niha du ke sanatê tavşû birakê êver nake, qulanmış nake. Wextekî min çê taşî me çêdikirin, taşan jî du kes narê sê du me nedikir. İşê berî bû, yê wextekî. Me pê van tişt kund kirin. Tu nebîn, toze evî hon derketine û her du parçe toze min dest xwestine. Me pê van çêdikirin, kund dikirin, doyna lû ev niha Xîzarê berî ez xulim. Evî honikê me tê liho bi ho çizgey dayoyê, on liho. Ko çi xoş me re lazim biyo, bi ho çizgey dayoyê. Pê van ser satkîno kir û kir kir me birînot bir nebine. Ev honîkê vîca du zalim. Qotî hebîn wiha stûr me dezgah çêkiribî danîbî ser yey serî yey bini. Me texte dikêşan textê wiha. Ev makîna sêvan ez qurbanî. Sêvan tîni wiha ê verdiken kenê du parçe sê parçe sêvan ayrılmış diken dene banan. Heş diken xelkê kiri dibe çi vîca çi meşrubatê jê derkevin nizanim. Vîca ev yekê em wiha pê kêrkê çêdiken min got belkî pê vê xweş kêştir çêbe. Em wiha me didin ser em wiha lê de tişte tê de qet ke tişte tê de. Dema qet bi zûtir hiş dibe. Aha. Ev bû hişkirinê. Eh bû hişkirinê. Ev sotil ev sotilixa. Ev o tînin qederekî bîjo pê kêrkê çêtiye min got belkî kêrkê xweştir be. Mijo em çêkiyan wiha tişnetê de du parçe sê parçe dibin. Dema wiha bî du olî zû hiş dibe. Hema wiha hiş nabe. Em te pîroz dikin. Hêşta kevneşopiyê Şûndewsa bab bapîrê me şolêt berê yê destê yê sinetê tu berdewam dike. Belê. Tu bo piçûkê xwe jî bêje an ne? Wallah piçûkê min jî êdî min razî nabe nayne lê geleyê lê lazim e ji wan re jî. Lazim e nayne. Ne çend ca min got niha de Texte mexte derê mergê xwe me çêdikirin. Niha êdî me razî nabin xelq. Senatê bobopîran kirmancî bi, erebî bi, xwendin bi, tişta ji me re malûmat kiriye em terk nakin, bîr nakin. Ê baş e, te ew şola te baş e. Pekî ya dengbêjiyê jî heye an ne? Ew jî tu berdewam dike an ne? Re gula dadê gula dadê gula dadê nem gu bihar ye mehelê pincaw ye û erçinê ye. Welay gu dunya alemê benê xwe de pinca ro yo yo ela pinca yo erçinê ye. Wela gula dadê ketiye ber xirîn û nalînê ye lêvî me ye erinê ye. Gula dadê nem goştê ra sivêl min derketî qurixa mala xwe yî xirab xwe li beriyê ye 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 lê kiriye ye perde ye. Ez ê qurbanekî bencam şêd û şerasor û ziyaretê mifadil. Dayê xwenê Rebbê alemê bixwazin belkê vî hewî jî xema ma mirinê li ser çavê lê gulê bo dadê berdê ye. Gula dadê gula dadê nezê ye. Belê gelê temaşewanan rastê gundê Evdiyan her aliyekî de gundek dewlemend bû. Gundek dewlemend derkete pêşiya me. Gundek 800 sal pêş nehati avakirin. Wextê hûn dibînin her tiştek van entîqe ye, dîrokî ye, tarîxî ye. Hêj ser bingeha xwe maye. Berê çendê ez bawer im we jî ew bername çûye xweşiya we, we keyf lê hilgirtiye, dilek xweşi, keyfxweşi we temaşe kiriye. Belê, ez spasiya gundê Evdiyan devera Miksê dikem, dibêjin xatirê we bimînin xêr û xweşiyê de heta hefteyek dî bernameyek dî.